Birayên ezîz, gor mezhebê Şafiî destmêj çawa tê girtin? Me ji xwe di sê vîdeoyê kişandî, vîdeoyeke tirkî ye û êk jî kurdî ye, elhamdulillah milyona hat seriyêkirin. Milatê me got Seyda me divê tu tetbîqî, uygulamalı olarak jî tu destmêjê tu bidî nîşa me em ê pitir bizanî, destmêjê kêmasî wa hebî, îca Xwedê bêxe nasîb em ê niho çawa destmêj tê girtin tetbîqî em ê bidin nîşa hewe li ser va feqê delalî înşallah em ê vê vîdeoyê bikişînîne. Destpêkê de Sabrî Kop de nîşa milatê destmêj çawa tê girtin ez ê şehre ji avê hêdîka berde. Avê hêdîka berde û. Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm Bismillahirrahmanirrahîm. Ev bismillah henê avê bigire. Avê bigire bigire. Avê nû ne berde. Heta ev se berde. Ev eûzû besmela gotî sinnet e. Êk destmêjê de bê eûzû besmelê jî nebêjitin û sixintî nînitin. Ez ewil vê bêje destpêkê de. Dera ez bêjim sinnet e hîn bikî şewara xêr e. Hewa sinneta Resûlê Xwedê pêkanî ye. Dera sinnet me ku hîn pêk neînî, hîn pê ne gunehkar î. Destmêja hewa jî qebîl e. Ne ku destmêja hewa qebîl nabitin, kêmasî hûlê jê re ye, hereketik mekrûh e. Lê hege hîn sinneta pêk neînî. Û wê cane hewce her gav ez bêjim sinnet ev e, dera em bêjî sinnet hewa fêm kir îşala. Eûzû besmele te anî, avê neveke, bila av îsraf nebe boşê. Eve ku Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm Bismillahirrahmanirrahîm tê ewil çi bikî? Destê xwe bişî. Tê destê xwe bişî. Ne avê destê xwe bişî. Ev destşuştina henê jî sinnet e. Paşê tê çi bikî? Sê car devê xwe çalqiranî bikî. Avê tê avê jî devê xwe sê cara eva henê jî sinnet e. Paşê sê ca avê jî difina xwe. Difin em dijî difin hin dibêjin poz hin dibêjin kepî. Temam te sê ca avê jî difina xwe paşê tê çi bikî? Ya bî niyeta bê bê vê ova destmêj girt. A ev niyeta henê jî mirovê ji xwe re bînitin tê avê jî riyê xwe. Alimê me yê Şafiî ya dibêje wextê mirov avê bajin riyê xwe hingê mirovê niyetê bînitin. Min niyete pê vê avê destmêj bikim. Han jî min niyete hikmê vê destmêjiyê ser xwe rakim. Farza nimêjê ser xwe helal bikim. Çeşîdê niyeta jî çêdibitin. Ji xwe eslê niyetê dil e. Ev a ser ezmanî jî hîn bêjî bêjin. Wextê mirov avê baje riyê xwe ku baje riyê xwe. A wextê mirov li tavêje riyê xwe niyeta xwe li dilê xwe de. Rî jî ka avê bigire. Riyê xwe te heta kî de şilkî Sabrî? Lazim e fekê a ev heta vî rayê pirçê a hûlê bê heta em bêjî guhê mirov ev nermgo guhê mirov bêtin heta bin çena mirov de erzinga mirov de û bêtin heta vî milê henê şil bibitin. Hema êk bêje ez ê riyê xwe şil kim a viştî ev vî milî tinê naçêbitin. Lazim e ev qosa nê hemî bê şilkirine. Pirça mirov jî nekeve pêşga eniya mirov de. Te riyê xwe şîşt. Riyê xwe mirovê çend car şîn? Sê car. Sê car mirovê avê ji riyê xwe. Sê car mirov avê ba ji riyê xwe eva henê jî sinnet e. Ya farz çi ye? Cargê mirov jî bajikê jî bes e. Lê heget wê Seyd Allah cargê de taze wehç ku şil nebî. Taze sê car e. Bavêjeke ya sinnet pêk bîne ji te re xêrtir e. Piştî wê tê çi bikî? Eve te riyê xwe şîşt. Riyê xwe şûşte destê xwe heta em bêjî enîşka xwe yanî dîrsega xwe mirovê bişûne. Ev hanê jî mirovê sê cara şî cargê mirov bişî farz e sê car mirov bişî sunnet e. Paşê destê çepê. Ez ê çepê jî Tamam eynî welê sê cara me şûşt. Piştî wê em ê pirça xwe şil bikî bigire avê. Vêde pirç em bêjî pirç hine dibêjin por pora xwe. Pirça xwe gor mezhebê me yê Şafiî hîn carkê avê bo jî pirça xwe bes e û ya fars tê ci. Gor Şafiî de mîgî yê mirov jî şil bibitin bes e. Mesela holê mîgî ji vêdê bit, piştê bit, pêşkê bit ferq nakitin, lazim e rayê wê şil bitin. Mirov pirça xwe hemiyê mehs bike ev jî sinet e. Sinet e. Koca avê bo jî pirça xwe? Wavêje pirça xwe. Mirov xwe toze navêje eniya xwe. Peki gelê milet xelet ke he dît vî camêrê jî ev xeletî kir. Hinek avêt avêjin eniya xwe. Hînê neavêjî eniya xwe. Hînê pirça xwe şilkî. Wextê avêj a bajin vadê xwe. Baje patka xwe. Hinê bêjin Seydala me pirça xwe me yê rakirî me navê fênayê xira bibe. Avê baje vê patka xwe xem nakitin. Vê dêre piştî te pirça xwe şil kir tê paşê çikî. Guhê xwe ne aferin. Mirovê guhê xwe tiliya xwe kiçik, mirovê xwe tê de. Eva hene jî bila ya piştî hewlê paqij bibitin. Mirov avê bayê ji guhê xwe jî sinnet e. Piştî wê mirov çi dikin? Vêdere avê bisekinîn ez tişkê bêjim welatî. Me got piştî guhî ling e ne patik e. Mezhebê me yê Şafiî de mirov patika xwe şil nakitin. Patik ense. Eva henê mekruh e û bîd'e ye. Gor mezhebê Şafiî, Malikî, Henbelî eva hen nabitin. Mezhebê Henefî de hin alima gotiye sinnet e ji ber wê çendê mintiqa Henefî ya milê batî em bêjî vê patika xwe jî şil dikin lê mezhebê me yê Şafiî de em vê patika xwe şil nakî bîd'e ye hereketik nespehî ye mirov av em bêjî bûşê heçku îsraf kiriye temam tê lingê xwe bişî. Eve lingê xwe di ewiliyê rastê û he îne heta vê gûzga lingê xwe û mirov bîne heta vê de şil biket eva he jî sinnet e baş e. Hindî mirov pitir şil biketin xêrtir e û çêtir e. Paşê lingê çepê mirovê hûlê bişî. Temam. Vî şeklê henê mezhebê me yê Şafiî de destmêj hûlê tê girtin. Gurê tertîbê jî mirov destmêj bigire farz e. Tertîb çi ye? Siralama. Çawa siralama? Yanî ewil mirov riyê xwe bişî û niyeta xwe bîne. Paşê mirov destê xwe heta dîrsek em bêjî enîşka xwe û paşê mirov pirça xwe û em bêjî lingê xwe. Ev siralamên henê tertîba henê farz e. Ê gurê tertîbê destmêj negire. Mîsal bêje Ez ê ewil destê xwe bişîm, paşê ez ê riyê xwe şîm. Na çêbitin. Lazim e tu wê tertîbê bînî cih. Ez ê ewil lingê xwe şîm, paşê ez ê destê xwe şîm. Na çêbe. Lazim e tertîbê mirov riyayet bikitin. Mezhebê me yê Şafiî de hûlê destmêj tê girtin. Aza tu jî ecele destmêjkê bigire. Bila mila jî welê fekê dîsa. Hiçkê jî bik. Tamam, aferin. Avê bajî devê xwe sê caran. Paşê difna xwe. Te mirov avê bajî difna xwe mirov pê destê xwe yê çepê kifit kitin. Sümkürme, kifkirin he. Divê kif tê paqij kî. Çi tiştî ne li dile. Wextê hîn bajî riyê xwe înî niyeta xwe bînî tamam. Riyê xwe taze fekê heta vada me balê şil bibit. He. Destê xwe pê vebînin. Tamam. Destê xwe yê rastê. Dê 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 heta vê dê taze bîne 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 netirsê. Tamam. Lê mirov avê jî îsraf nake. Mirov paş wê jî pirça xwe paşê şilke. Piştê pot ferq nake he tamam. Paşê guhê xwe tê de û pişta wê jî mirovê paqij ke avê dê jî. Tamam e. Paşê here lingê xwe. Tamam. Heta were vê dihanê. Tamam e. Ava xwe destmeja xwe bigire. Umut dê tu jî. Erê. Sê cam rov devê xwe, paşê difna xwe. Tamam. Riyê xwe taze aferim ha welê he. Eke Umut bêhna dilê destmêjên dige ha çavê xwe. Taze lê bişî, welê taze di ecele tu dikî. Tamam xem nake ji ber mila dî tu ecele tamam. Aferim destê lingê rastê jî. Tamam yê dî jî. Muhammed sıra te ye. Tê ewil ewzû besmela xwe bêjî. Tamam. Sê carê xwe dide xwe û difna xwe. Selam ser. Ecele ava xwe bişkê berdê netirsê. He, tamam. Avê difna xwe û riyê xwe paşê bişkê niyeta xwe gel riyê xwe. Wextê avê bajî riyê xwe niyeta xwe dilê xwe de bikujin. Min niyete pê vê avê destmêj bikim. Wan jî farza nimêjê ser xwe helal bikim. Riyê hewayê taze şil vekî în vado şil nakî. Xeta milatî jî ev e ha. Milat wextê destmêj ke mat avê riyê xwe. Ev derên he lazim e hemî şil bibin. Şil nebitin destmêja mirov qebîl nabe birayên ezîz. Farzik riknikî yê destmêj jî ew e. Tamam. Destê xwe bize heta lê bin vadê he he. Ke ev der hemiyê şil be. Ya dî jî bîne heta vê dê. Tamam. Piştê pêşê ferq nakitam. Guhê xwe guhê xwe jî vekê piştê ca taze paqij tamam. Lingê rastê. Tamam yê te be. Silhedîn tu jî sûn bigire û paşê em ê vîdyoya xwe xilas bikin. Tamam. Tamam. Sê car difna xwe jî. Riyê xwe. Avê riyê xwe tê niyeta xwe jî. Niyeta xwe hêjenî ku avê riyê xwe tê wila avê riyê xwe. Tamam aferin. Wele taze şeker. Mirov wextê avê bajê riyê xwe jî mirov zêde wele hendîşka riyê xwe nade da ew av neçe milatê dûr piştê me. Destê çepê Tamam. heta hejim. Tamam. Lê pirçe xwe jî bikuşe. Pirçe xwe bişe taze hani piş tamam. Lê xwe jî bêbê bişelê ha. Hadi ve yekî tê de. Yekî Neyse. sê car belkî. Tamam sê car. Belkî xwe jî heta vê guzar. Gor mezhebê Şafiî destmêj hûrê tê girtin, edîsa vê bêje wextê mesela êkî li vê de destmêj girt û mût destmêj girt avê bajin riyê xwe û hêdîk avê bajin riyê xwe da û ava hewa neçe mesela li vî camêrê her nekevit û pê aciz nebitin. Xwedê Teala Ezze we Celle me şo kesa binivîsit ew kesê îbadetê xwe gor Quran û Sinetê pêk bînit.